Semsûrê dibêjin birînên erdhêjê websalan jî derman nebe. Li nav taxan, xebata rakirina kavilan hin didome. Bi hezaran rûniştvan di nav konan an jî konteyneran da dijîn. Li Semsûrê rûniştvan newêrîn di malan da bimînin. Lewma li ser park û kolanan çadir hatine danîn. Lêhavînê şertê jiyana di nav çadiran da girantir dibe. Pêdiviya mezin a sereke ciyê mayînê ye. Ango Xanî tê gotin ev pêdivî dikare bandora xwe li ser encama hilbijartinê bixe. Li ser kolanan remz û alên partiyan hatiye danîn. Kampeyneka bêdeng a hilbijartinê jî tê meşandin. Birînên Semsûriyan hin pir teze ne. Lê ji bo guhertina sîstema ku vê jiyanê vê muemelê li ser wan ferz dike bi awayeke neeşkere be jî hilbijartinê wekî fersendekî dibînin. Gazînê wan ji rejimê heye. Ji ber ku di erdhêjê de bi hewara wan nehat. Bi rastiya dewleta ku ji derdê wan re nebû derman rûbirûman. 2018 da li Semsûrê çar namzedên AKP yek jî ji CHP hat hilbijartin. HDP kesî dernexist. Lê hevseroka Partiya Keska Çep Çîdem û Çar Kılıçkûn got hem partiyan hem jî gel bi îddiane ku ê du namzed ji partiya wan ji Semsûrê were hilbijartin. Lê ev car ji ber erdhêjê hêrsekî mezin heye. Hevdem gel jî ji rejima yek mirovî perixîne, aciz bûne. Hevalê me dibêjin partiya me li Semsûrê herî kêm wê du parlamenteran derxe. Ji bo ku kî dikare wan temsîl bike dixwazin ew bibin parlamenter. Lewma xebateke bêdeng tê meşandin. Her wa ji bo carek din nêzîkatiyek tenê hiştinek wisa nejîn gel jî bi iddiaye. Abuzer Göçer namzedê Partiya Yekîtiya Mezin BBP'ye ku ev partî di nav tifaka komarî da cî digire. Ew dibêje ji bo dermankirina derdê bajêr li ser daxwaza derdora xwe namzediya xwe daniye. Ger hemû Tirkiye jana erdhejê bi hev re dijî ji bo dermankirina vê janê çare ew e hikûmeteka qeyîm ava bibe. Ger bê hilbijartin ev pirsgirêk çareser bibiya minê jî bigota dem ne dema hilbijartinê ye. Lê tekane çare hilbijartinê ku tena ew dikare hemû derdan derman bike. Li Semsûrê hejmarek zêde mirov di erdhêjê de mirin. Reqemek rast û zelanî ne lê tê texmînkirin di seriya 30,000 de rûniştwanên bajêr û navçe û gundan mirine. Berbijarê Partiya Keska Çep Alî Kenanoğlu destnîşan kir di sala 2018 da hejmara dengdêran li bajêr 410,000 bû. Niha hejmara dengderên Semsûrê 400,000 e. Cara berê 410,000 bû. Ya normal ev e ku hejmar bibiya 405,000. Lê ji ber erdhejê nebû. Di berda jî em nizanin ka 400,000 çendê wan li dervayî bajêrin em nizanin. Destê me da qeyd nîne. Dewlet jî bi me ra parve nake. Lê em bang li gel dikin. Ew niha baştir dizanin kî çû kî ma. Em dizanin yên ku malê xwe barkirin piraniya wan ji bo xwendina zarokan bû û çûn. Em bi partiyên opozisyona ra xebatek dikin ku wan bînin da ku dengê xwe bidin. Xecican Farqîn, Deng Amerîka, Semsûr.